Ya biner aziz idi dijital dibe. Yani idi tiştkev nava telefonu, internet, bilgisayarı. Ev yek jî probleme nû xwaratîne, yek ji wan jî obezîteya dijital e. Sedem obezîteya dijital jî bi karanîna bê serûber a medyaya civakî ye. Yani em rûdinên em xwepal didin bi saetan em telefonê temaşe dikin. Ev yek jî bi xwe re nexweşînên nû tîne. Em berê xwe didin van nexweşînan û çareya wan. Devan salên dawî de mezin û piçûk gelek kes bûne mübtelaya cihazên dijîtal. Li Tirkiyeyê 62,000 kes medyaya civakî bi kar tînin û piraniya wextê xwe di van mecrayan de derbas dikin. Mijarên dijîtal li gorî algoritmaya temaşekirinê bê fîltre, bê kontrol û bi saetan tê temaşekirin ev jî dibe sedema nexweşiyê. Navê vê nexweşiyê jî obezîteya dijîtal e. Yani em bê wêna nema karin serê xwe bixwerin. Serê 4 saeta em bêjin serê de kamera telefona xwe derxame lê mezin ka kît migeraya da kam kê geranaya da me sosyal medya mezin. Yani جد ناف جهاد جيك من برسري خو ازليت ميزين حتى نوكات خوفت شمباركا. Dijital obez dediğimiz kişi Kesên ku em jê re dibêjin obezên dijîtal ew kesin ku telefon, tablet û kompîter ji destên wan nakevin. Biçin ku derê wan jî bixware dibin. Dema fersendeke biçûk jî bibîne heke ew derciyê derseyan jî ciyê kar ve jî tim li telefona xwedinê re mübtelayê telefonê ye û dixwaze her tim wextê xwe di wan mecrayan de derbas bike. Sedema herî mezin ya obezîteya dijîtal bi karanîna medyaya civakî ye. Ji ber ku medyaya civakî bê kontrol tê bi karanîn têkiliyên navmalê xera dibin û dibin sedema gelek pirsgirêkan. sanal ortamda başlayan bu durum Tiştên de alema sanalê de tesîrê li jiyana meriv jî dike. Ev yek dibe sedema nifşekî wisa ku têkiliya wana bi hev re tune ye. Bi hev re xeber nadin û destên wan ji telefon û tabletan nabin. Ev jî dike ku însan ji hev fehm nekin û ji hev dûr bikevin. Hin kesene li ser medyaya civakî çi tê berdestê wan temaşe dikin. Ji wan re dibêjin obezên dijîtal. Gelo tedaviya obezîteya dijîtal heye. özellikle hafta sonları Dema malbat dawya heftê li şûna telefon û tabletan bi hev re xeber bidin û sohbetê bikin, obezîteya dijîtal çê nabe.